Ev tecrîta li ser serokatiya me tê kirin ne tecrîteka normal e ji rêzê ye. Ji ber wê rê em wekî jin, wekî dayîk em vê tecrîtê şermezar dikin. Bila rastî yê ku ev tecrîd ser serokatiya me giran kirî û ser şirîkê tu jî bila baş bizanin ew ne bi tecrîta ne bi komplo ew ne şên ne serokatiya me û ne gelê Kurd bêdeng biket. Ew ne şên me û serokatiya me jî fikra serokatiya me jê qut biketin. Ji ber wê re rastî dewlet jî û yê ev tercîh jî ser serokatiya me giran kî dewleta Tirk a dewleta fasîst. Baş bila bizanin ev tecrîd ser însanetiyê ye, ser bitin gelê Kurd e, gelê bindest e. Ji bo ku ew neşên ji wê tecrîdê me û serokatiya me jêk qut bike, neşê fikra gelê Kurd û serokatiyê jêk qut bikin. Çimkî ew sedis ev e belkî 50 sal çêbûn ev şoreşe dest pê kirî bi saha mirovê jî tir bi ewa bi rêbertiya Rêber Apo fikra serokatiyê û heta 50 ev 50 sala berdewam kiriye neşiya gelê Kurd bêdeng bikin û serokatiyê teslîm bigirin an gelê Kurd teslîm bigirin. Ew neşên vê tecrîdê jî ne serokatiyê teslîm bigirin ne gelê Kurd teslîm bigirin. Ji bo wê rastiyan bêjî ew tecrîde Tecrîdeka ku neyê teqebîlkirinê ye. Gerek e em wekî gelê Kurd, dayîk, taybet ez bêjim wekî dayîk, mirîkî çimkî yê çineyê em mînayîne heyê ew serokatî bû, fikra wî serokatî bû. Ji ber wê rê gerek e em vê tecrîdê bi çi şêweyî qebîl nekin. Ev e du sal û çend meh çêbûn hîç agahiyeka me ji rêbertiyê nîne. Em nizanî çi şêwey, çi hebî, çi lê kiribî wê zîn hefsa sergirtî de kes hema xeber agahiyekê me rêbertî negirtiye. Ji bo wê re rastî wekî guman bo me wî jî çi bît. Bes em gereke wekî dayik jî em çi şêweyî vê tecrîdê qebûl nekin. Em heta ku em xeberekî ji rêbertiya xwe bigirîn, em gereke li vê rêbertiyê xweyî derkevîn. Çimkî min got yê ku em înayîne çi ne yê înayîne hevînê ew rêbertî bû, fikra wî rêbertî bû. Me berî nike jî belkî çend car nav axiftinê xwe de gotiye, belkî bi deha şoreş rabûne, bi deha rêber rabûne, gelek serok rabûne, hema ew deyer û ew fikra serokatiyê û day hem jinê hem gelê Kurd, gelê bindest bi belkî çi rêber û çi serokatî ne rabîne bi wî şêweyî ne mirovê jî ew sîstema wî danandî, ew fikra wî danandî fikrek rastî mirovê jî piq û paqij temîz ya ji bo her olekî bigihîte nav sîstema xwe de her mes gelekî bindest bîtin, kî dibî bila bîtin. Hema rastî mixabin dijmin ji ve tişta ditirsin. Dijmin naxwazin ew fikra serokatiyê, ew sîstema serokatiyê jê tirsa wa jî heye. Ji bo wê rê rastî naxwazin hevdîtin geh serokatiyê jî bê nekirin. Bila çi dijmin netirsî tişt fikra Rêbertî nebêjî. Fikra Rêbertî ne fikreka dijî însanetiyê ye, ne fikreka ku ji hema qewmekî dixwazî. Fikra serokatiyê fikreka wekî bêjin temîz e, fikreka wek ku hemî însan wekî bi jiyaneka temîz bi jiyan biket, her kesekî mafê xwe, her kesekî ezmanê xwe. Kes kesekê zêde nebît. Serokatî vê tiştê dixwazî. Serokatî çi tişta ku ji mirov bêjît wekî dibêjî dijî însanetiyê, dijî mirovatiyê nexwastiye. Ji bo wê re rastî em bêjîn bila careka hevdîtin ge serokatiyê bê nekirin. Dengê serokatiyê derkevît. Serokatî li wêrê wekî pirekê ye bû. Gelê Kurd bû, Kurdê mirovê jî Rojhilata Navîn gelê bindest. Rastî serokatî li wêrê cihê aştiyê ye, cihê hebîn û nebînê ye. Serokatî gereke fikra wî derkevît. Ji bo ku ev xwîne bisekinî, şer bisekinin. Serokatî her tim hindî dest bi vê şoreşê kirî, serokatî her aştî xwastiye, her wekî bêjin gotiye her kesek însan e bila her kesek mafê wî hebî, mafê xwe ezmanê xwe baxivî. Ji bo wê rê hema her dijmin jî ev tişt çi car qebûl nekiriye. Dijmin her yê bercewendiya xwe ye, yê mefetê şexsê xwe ye. Dijmin naxwazît her kesek wekî mafê xwe wî hebît, her kesek ezmanê xwe baxivî. Ji bo wê ye rastî her roja çi tecî ser serokatiya me giran kir. Heta wê carê nebe îna du sala du sal û çend heyv jî çêbûn. Hema bi çi şêwayê hêdî ser serokatiyê ne hevdîtinek, ne têlefînek, ne çi şêweyê mirov bêjît Nehêla dengê serokatî derkevî ji derve. Ji bêjin heke dengê serokatî derke ji derve ê ne bercewendiya we. Tabî ji ber wê re rastî naxwazin dengê serokatiya me derkevî. Tiştê ku nike kevî se milê me gelê Kurd em bêjî wekî dayik wekî gelê bindest hemî jî ne hema gelê Kurd in. Serokatî negotî hema ji bo gelekî. Gerek em serokatiya xweyî derkevin. Em va çalakiyê xwe xurt bikin. Em tişta ku bikevî ser milê me em ji bo rêbertiyê bikin. Heta ku em serokatiya azad em ew hêdî nebêjin hema wekî hevdîtinekê an gotinekê an têlefînekê jî rastî gerek e em hêdî wekî gelê Kurd wekî dayik jin Ciwan, Em hêdî çalakiyê xwe xurt bikin. Meş û mirovê jî meşa bike, metînka bike. Tişta ku ji bo ku em serokatiya xwe azad pê bikin, em wê tiştê bikin. Hêdî ku Rêbertî nav çar dîwara de bê rastî çû jiyana me jî nîne. Jiyana me gelê Kurd hemî tehlîkê de. Jiyana gelê mirovê jî Bindest tehlîkê de. Hema Rêbertî şêrê azad bibê, Rêbertî derkevît, em wekî Kurd, em wekî dayîk, em jî azad bibîn. Ke girtina Rêbertiyê navbeyna çar dîwara de girtina gelê Kurd e. Ya me dayîka ye. Ji bi wê rê gereke em li wê Rêbertiya xweyî derkevîn. Heta em Rêbertiya azad nekin gereke bo me rastî mirov bêjît sekinîn nebîtin. Jîkê girankirî ser Rêber Apo wek mesela jin em gelek dilgiran in mesela dilşikestî ne. Eva di sala nî hîç xeberekî me jê nebihîstî. Miga nî Rêbertiya me Mifto çoreserî ya. Nuke Rêbertî re hevdîtinêk çê bibitin dîrek min ev xwînê dê sekinine ev aştî tê çê bitin ji her derê de. Ew berxwedan û Rêbertî diketine wekî jinik Gorgoşê Rustem Cîdî. Berxwedan û we henî noyê bi nov kirin noyê guhtine nê guhtin jê re nînine. Dixwazin henî pîlyonî xwe ser Kurdan her berfireh bikine. Rojhilata Navîn de. Rêbertiya me kirîn girtî ji bo bertêlên xwe ji bo çiqarê xwe yên şexsî nolin Rêbertî re hevdîtin çê bibitine. Hingî diçitin tecrîd tê giran digine. Şexsî Rêbertî hemî gelê Kurd tecrîd de ye ne tenê Rêbertî tecrîd e. Ne şê bûne rojên me hemî em mesela em dibêjin konê çekê em nobihîne ji Rêbertî em xebergî nastênê ne. Em gelek dilgiran in, em xemgîrî ne ji bo rêbertiya xwe, em tiştî jê bizanî ne. Ne ji milî malbata ne, ev qota ne ji nav netewî de hîç kesî xwe dîti hevdîtinî jê re nehat çêbitine. Nê rastî jî ev dewletê dewletkî bêwijdan e, faşîst e, yanî ti mafê mirovanek nîne. Mesela tu li mafê xwe negerî kes mafê te nadite. Lozim em hem mafê xwe bigerîn wek gelê Kurd. Her kes robot destê xwe dêne ser wijdana xwe bêje tune ev bêbextî ev bêwijdanî ye heta kengî dê soq qet tune. Ya em xweyî derketingî mezin hebe tenê dest bêje destî tenê deng jê nayêtin. Tenê destik tenê dengî wê nînin. Laz miletî Kurd her milê de her çor porçên Kurdistan e rave ser piyo. Ne tenê cihegê tenê cihegê tenê ji çi mine armanca wi nîne ne. Lazim her derê mesela serê çiyan de heval her çalakiyên xwe dikin bijin ve bersiv dayîn û. Kêmanê tecrîdkirina Rêbertî ye, bersiv doyîna şehîdên me ye, şehîdên me doyîn em têlo wan hildîne. Ya me ji hemî tiştê me ferztir e. Ne şêbî me ne rojî me lozim hemî me bi Rêbertî re jiyan kir wan. Ku ji Rêbertî çi jiyan dikirtine mesela danê bi behrê de ki ev zîndonkî yew mirinî ye. Çaxla mirinî ye Rêbertî kerî tê de henî dixwazin henî teslîm bibitin. Êkî mesela kî bûn hege teslîm korî qebîl kiribûn nêbû behrê de bi tenê şexsiyetê xwe tine tenê em însanek bi urdekî ve rînî di saetan em wek qebîl nokîn ser xwe em bêjin em her ve fatisîne. Rêbertiya me va 25 sala berxwedangî bê hempa diketina. Em berxwedana we pîroz dikîne heta ê mirinî ji ma sozek doya em rêbertiya xwe re bîne. Tişta bikeve ser milî me em hozirî û amade ne ji bo rêbertî. Çi çalakiya bê dikirin îş em hozirî ne wekî jin ji bo rêbertiya xwe çi bikîn kêm e. Çimkî nê rêbertî her tişt mof do jin e, jin pêş êxist jin kir xwe xweyî heqê mof jin lozim xweyî li rêbertî derkeve her çor parçeyên Kurdistan e. Em bê jiyangî bê serokotî me em qewî nokîn. Çi xwest mofî me bidin me gê jiyangî rêbertî têde nebitin em rêbertiya xwe nebînîn ev jiyanê ji me re bê feyde ye bê wate ye. Rebbil Alemîn em bê şilat bi Remezana Şerîf beraet û serokî me bênetina em hemî bi vek re jiyangê hev hev re jiyan bikîne. Înşela sala bi sala serketine ev çima pêşiya me înşela serketineke wisa çê bibitina derî hewsê zîndanan vebitin. Rêbertiya me Em nêv xwe de bibînîn fîzîkî em nêv xwe de bibînîn. Rêbertiya me ti carî teslîmkorî qebîl neke, qebîl nişkitî ji. Em heta mirinî jî vê rê ne.